Gelî temaşevana di vê derheqê de em ê sûretê Fatîhê jî em ê sûretê Fatîhê jî înşallah em ê bixwînin, em ê wê jî mane bikin bi bîr bênin. Gelî temaşevana bila xêra we bê vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin wî jî ji hevalê xwe re bişênin û heval me nû hatine selam dana em ji we re dibê aleykum selam ve rehmetullahi ve berekat. Xweda ji we razî bê Xwedê xêra we qebûl bike û tev de ser sera ser çavar hatin. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Allahê ku Rehman û Rehîm e. 99 navê Xuda hene, yek ji wan nava Er-Rehman. Mana Rehman çi ye? Yanî Xwe Teala li vê dinyayê rehma xwe, yanî nimetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî, li hemû tiştî dike. Weke van her du ayetê ku beriya niha me xwendin, Ve rehmetî wesi'et kulle şeyin. Xwe Teala got rehma min li vê dinyayê hemû tişt dorpêç kiriye. Hemû tişt daye ber xwe. Yanî qenciya min, nimeta min li hemû kesî ye. Lê belê Er-Rehîm, Xwe Teala dibêje navekî min Rehîm e. Yanî êdî Rehîm roja qiyametê ez ê rehma xwe li bawermenda û li mislimana tenê ez ê bikim. Elhemdulillahî Rabbil Alemîn. Hemd ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Yanî xweyê alemê ye. Yanî wî alem ji tunebûnê çêkiriye. Wî wan xuliqandiye. Mane hemd çi ye gelî temaşevana? Yanî pesn, sipasî û wesfê bi qencî ne ji ti kesî re ne, ne layiqê ti kesî ye û ne layiqê tu tiştî ye, îlah layiqê Allah e. Yanî bila kes pesnê xwe nede. Bila kes pesnê mal û milkê xwe û serweta xwe nede. Bila kes pesnê eşîra xwe, pesnê dewleta xwe, pesnê cimata xwe û partiya xwe, yanî bila kes pesnê ti tiştî nede. Pesn, hemd her ji Allah re ne, ne ji ti kesî dî re ye. Ew Allah Rabbîl Alemîn got Rabbê alemê ye. Yanî Rabbê kaînatê ye. Erd û asîman tiştê navbera erd û asîmane de. Xweyê wa ye, Rabbê wa ye. Mana Rabb çi ye? Yanî heq e ku taet û îbadet ji wî tenê re were kirin. Çima heq e ku taet û îbadet ji wî tenê re were kirin? Çima heq e ku pesn ji wî tenê re bin? Ê yaw xweyî ew e. Rabbê wa ye, yanî xwediyê wa ye. Weke niha dibê ma xweyê vî xanî kî ye? Dibê filan kes e. Xweyê vê erebê kî ye? Filan kes e. Xweyê vê telefonê, ev telefona kê ye? Xwediyê vê telefonê kê bila rajê telefona xwe. Dibê xweyê vê ev e. Filan kes e. Wekî ku xweyê vê telefonê, xweyê vê erebê, xweyê vî xanî filan kes e, ê naxwe di wî xaniyê xwe de serbest e. Kes nikare di nava wî xanî de eleqa xwe pê bênê. Xwediyê vê dikanê, xweyê vê erebê kê filan kes e. Naxwe ev ereba şixulandina wê destê wî de ye. Bişixulênê, neşixulênê, bifiroşê, nefiroşê, çawa bikê. Li ser fîtesa çenda herê, sureta çenda bikê esil ew e. Di ereba xwe de serbest e. Mesela xweyî. Reb mana xweyî jî tê. Ê Rebbê alemê, xweyê alemê Allah e ne ti kesî dî ye. Ê wekî ku xweyî ev e, ê na xwe di nav milkê wî de divê ku qanûn û nîzama wî bi tenê were qebûlkirin, qanûn û nîzama ti kesî dî ne wê qebûlkirin û taet û îbadet û teslîmiyet ji ti kesî dî re ne wê kirin. Lêdî gelî temaşevanan li ser vê Rebbil Alemîn em dixwazin hinekî bisekinin. Ev dereke balkêş e. Çima? Veya ku carna em nabê weke va her du ayetê ku niha me xwend ku Xwe Teala bê ez ê rehma xwe li misilmana bi tenê bikim, Xwe Teala rehma xwe li kafira û neyarê xwe nake. Yê ku neyarê dînê Xwedê bê, neyarê pêxember bê, neyarê kîtaba wî bê û zimandirêjayî li pêxemberê wî û kîtaba wî bike û heqaretê lê bike, wê Xwe Teala rehma xwe lê neke. Gava em wilo dibêjin, em dê Xwe Teala rehma xwe li xeyrê misilmana nake. Êdî vanê nezan û cahil yaw dibê ma Allah Rabbul Alemîn e an Rabbul Muslimîn e? Dibê Xwedê gotiya Rabbul Alemîn ez Rabbul Alemîn im yanî ez Rabbê hemû kesî me. Ez ne Rabbul Muslimîn im yanî Rabbê Mislimana bi tenê me. Gava min dibê Xwedê rehma xwe li Mislimana tenê dike û Xwedê rehma xwe li kafira nake yaw dibê ma naxwe Allah Xuda Rabbul Alemîn an Rabbul Muslimîn a? Wilo îtîrazê dikin. Ma qey Rebbê misilmana tenê ye heta ku rehma xwe li misilmana bi tenê bikê. Dibê Rebbê hemû kesî ya. Mana ku êdî erê rast a, îhtîraza me ji vê re nîna. Allah Rebbul Alemîn a, Rebbê alemê ya. Însana, heywana, cinna, şeytana, melayketa, dar û ber û stêrk û tişta bi rih û tişta bêrih. Stêrk û roj û heyv û dar û ber û hemû tişt. Xwedê Rebbê hemû tiştî ye. Yanî xweyê wa ya. Mana ku êdî Rebbê hemû kesî ya. Ne ku yanî wê rehma xwe li wa jî kê. Mana wê ne ev a. Yanî ku êdî Allah Rebbê yekî bê, ma êdî îleh wê garantî 100% wê rehma xwe li wê jî kê. Ya Rebbê wî ye, yanî xweyê wî ya. Yanî wî wa çêkiriya. Xwe Teala kafir jî çêkirina, misliman jî çêkirina, heywan jî çêkirina. Xweyê wa ya, dibê ez Rebbê we me, yanî min we çêkir. Yanî heq e ku hûn ji min re îbadet bikin. Mana wê ne ew e yanî ez Rebbê we me, yanî hûn serî jî li ber min rakin, hûn li ber min rabin jî ez ê rehma xwe li we bikim. Mana wê ne ev e. Hûn maneke xelet ji vê derê derdixin. Weke niha em halo mînakekê em çend mînaka em ê bêjin ji bo ku were fêmê. Niha yek mielim e. Di mektebekê de sinifekî wî heye, di sinifê wî de sih 40 zarok heye. Xwendevan, zarok, orencî. Ev mielimê wî sih 40 zarokî ye. Mielimê hemû ye. Di nava wan zarokê mektebê de yê wî sinifî de, nava wî sih 40 zarokî de ê bi edeb û terbiyê jî hene û yê ku biya mielimê xwe dikin jî heye û yê ku guh li dersê mielim dikin û diçine malê dersê xwe dinivîsên û çê dikin û yê ku biya mielim nakin û gotinê nexweş jê re dibêjin û ewaretiya li mektebê dikin û dersê xwe lê naşixulin, mielim li wê dê dersê dinivîsênê ser wî tepî ew dileyîzin û diştexilin bi hev re, henekê xwe bi mielim dikin, guh li dersê xwe nakin. Di qismê va zaroka hene. Ê wilo jî hene ê wilo jî hene. Mielim mielimê hemû ye. Di dawiya salê de û car carna jî di nava salê de wan îmtîhane dike, sinava çêdike. Piştre ku wan sinav kir weqa orenciya weke hev puanekî zêde not 80 100 puanî didê wa hemû kesî. Na. Hineka deh puana didê wa, hineka pênc puana didê wa, hineka sifreke nehîtî didê wa, hineka di sinif de dihêlê û hineka jî not 80 100 puanî didê wa. Ê ka tu mielimê hemûa bûyî, ê dina xwe weke hemûa, weke hemiya weke hev puana bide wa. Çima tu weke hev puana nadê wa? Dina xwe ev zarokan ku guh lê nedikir û heqaret û zimandirêjayî li ber dikir, li ber wî mielimî dirabû, biya wî nedikir, xeber dikirinê da û dersê xwe nedişixulî. Gava naxwe mielimê wî wî di sinif de hişt yan puanekî zeîf dayê da. Yan puaneke zeîf dayê da naxwe herin bi ser wî mielimî de bigirin bê yaw bê ma tu ne mielimê hemû yî. Bila ew zarok bêje yaw ma tu mielimê me hemû yî ê de naxwe bila te ji me hemû re weke hev puan daye bana. Yaw tu mielimê me hemû yî lê hemû ne weke hev in. Ji dersê xwe re hemû weke hev neşixulîna. Yê hineka puanê wa wê qenc bin, yê hineka kêm bin, yê hineka zêde bin, heta wê hineka wê di sinif de bihêlê. Heta wê hineka jî bi timamî ji mektebê bavêjê. Wilo hewce dike ku bê heydê bes we ne mektebê. Ha em vê mînakê tênin yanî ne li ser bila xelet newê fêmê ku yanî êdî mekteb van mektebê xêrî îslamî êdî em Pesnê wa didin û qenciyê dikin bila mana wê ne wa. Em mînak û ornekê tênin qiyasê çê dikin da werê fêmê. Ha êdî Allah Rebbê alemê hemî kî ya. Rebbê mislimana jî ye Rebbê kafira jî yanî xwe yê hemû ya. Lê mana wê ne ev e êdî mislimanê ku îman û bawerî pê anîna û însanê ku jê re teslîm bûna û qanûn û nîzama wî qebûl kirina û îtaat û teslîmiyet jê re kiribin û yê ku îtaat û teslîmiyet jê re nekiribin wê Xwedê wa weke hev lê bike. Çênabe Xwedê wa weke hev lê bike. Weke niha em ji serokê dinyayê bên dewletek heye serokê wê serokê wê dewletê serokwezîrê hemû heye başbeqan û cumhurbaşkaniyê hemû heye. Lê çima hemû miletê xwe bi hev re hemû kesî weke hev qedrwê dewletê nadê we, rutbe û meqam û odila nadê we, qoltix nadê we? Çima wilo nake? Erê tu mezinê hemû yî, lê ê ku şert û şirûtê te neyêne cih, tu vê qenciya dewletê tu li wan nake. Çima însanekî weke te ya wextê ku li ber tu li ber wî rabê qenciyê li te nake, lê bila Rebbê alemê gava tu li ber wî rabê bila rehma xwe li te bike. Yaw dîsa Xwedayekî camêr e li vê dinyayê rehma xwe li te dike yanî qencî û nimetê xwe li te dike lê roja qiyametê nimetê xwe Razîbûna xwe, qenciya xwe li te nake. Haydi gelek kes, heta hinekê xwendevan jî, yanî ji xeynî ê cahilê nexwendevan, hinekê piçekî ji xwe ve xwendan in, yaw dibê Xwedê rehma xwe wê li kafira jî bike. Yanî neyartiya dînê wî jî kina wê Xwedê rehma xwe lê bike. Dibê ya Rabbul Alemîn e ne Rabbul Muslimîn tenê ya. Ya ma mana go Rabbê alemê ye ne go yanî Rabbê kafira jî wê rehma xwe li kafira jî ke. Ê wekî gowlê naxwe çima xwe Teala wa sınav dike. Çima naxwe xwe Teala qanûn û pêxember şiyandiya. Mana go min qanûn û pêxember şiyand mana wê çi ya? Hûn biya qanûna min kîtaba min û pêxemberê min bikin ez ê rehma xwe li Li vê dinyayê jî û li axiretê jî ez ê li we bikim. Go hûn biya pêxemberê min û kîtaba min nekin, mana wê ku ez roja qiyametê ez rehma xwe li we nakim. Haydî ey ev kesê ku hûn dibêjin Allah Rebbil Alemîn e yanî Rebbê kafira jê naxwe wê rehma xwe li wa jî kê. Ê de ka êdî sûretê Fatîhê xilas bike ka bê ma çi dibêje dawiya wê de. Tu Rebbil Alemîn tamam bila weke te bê. Ji xwe ne weke te ya lê bila weke te bê. Ê de ka êdî dawiya sûretê Fatîhê bêne. Ayeta dawiyê ka êdî ew dibêje çi? Em ê êdî wê jî bêjin ka bê ma êdî bira weke te yan ne weke te wê werê fêmê. Ew Allahê ku Er-Rehman Er-Rehîm dîsa tekrar kir. Ew Allah Rehman e, rehma xwe li hemû kesî dike li vê dinyayê û Er-Rehîm û qiyametê de xwe Teala rehma xwe li misilmana tenê dike. Malikî Yewmiddîn mezinê roja cezayê ye. Roja cezayê ku qiyamet e. Li wê dirê hemû kes wê bigihê cezayê xwe heger qencî heger xirabî. Îyyake ne'budu we îyyake neste'în. Em ji te tenê re taat û îbadet dikin, ji ti kesî dî re taat û îbadet û teslîmiyetê nakin. We îyyake neste'în. Û em alîkariyê ji te tenê dixwazin. Em ji ti kesî dî alîkariyê naxwazin. Îhdînes-sîratel musteqîm. Ya Rabbî berê me bide wê riya rast. Sîratel musteqîm. Mesela rêka rast heye. Rêka rast. Rêya rast hebe, ji xênî rêya rast rêyê xelet hene. Ya însanekî ku di riya rast de bimeşê bê ev rêya he diçe filan bajarî. Bikeve riya rast de wê xwe gihênê hedefa xwe wê gihênê wî bajarî. Lê ku ji riya rast derkeve herî bikeve rêyê nê de dî. Ev ya bê ez jî di riya de ma. Ya tu di rêya de yî. Lê tu di rêya xelet de yî. Tu nagihê Devera ku tu dixwazî tu ji rê derketî. Ya li vê dinyayê jî ji riya Allah wê riya rast derketina riya ku Xwe Teala êdî rehma xwe li wa bike di cenetê de roja qiyametê. Ji wê rê derketiye û dibê de ka bila dîsa Xwedê rehmên min bike. Weke yekî ku ji cadê derkeve ev rêya filan bajarî ha ev rê diçe filan bajarî. Dibê na welat wê rê de nameşim jî û ka bila ez bigihime wî bajarî. Wê çilo tê gihê wî bajarî. Haydê riya rast. Her kes divê ku ji xwe re bêje wele riya min riya rast e. Her serokek û mezinekî dinyayê taxûtek qanûn û nîzamekê ji xwe re çêdikin bê riya ma rast ev e. Kaydî riya rast kîjan e? Avayî di Rabbê alemê wê jî dibêje. Sirâtellezîne en'amte aleyhim. Riya rast riya wayê ku te nîmeta xwe li wa kiriya. Nîmet. Nîmeta Xwedê çi ye? Ew di ayeteke din de dibêje dibêje wa etmemtu aleykum nîmetî wa razîtu lekum el-îslame dînen. Min nîmeta xwe nîmeta xwe yanî ku ev Quran, ev Îslam min ji we re timam kir û ez Îslamê ji we qebûl dikim, min ji we razî dibim bi dînîtî. Yanî ti dîniyê ji we qebûl nakim, ji Îslamê pê ve ti dînekî dî, ti qanûneke din, ti nîzameke din ez ji we qebûl nakim. Wa razîtu lekumul Îslama. Ez bi îslamê ji we qayîl dibim dînen bi dînîtî. Dîn mana qanûn û nîzama. Yanî ji qanûn û nîzama îslamê pê ve ez ti qanûn û nîzameke din ez ji we re qebûl nakim. Yanî hûn ji xwe re çê jî kin we ji xwe re çê kiriya. Ez qebûl nakim. Li ba min ne meqbûl a. Weke niha.